Hêzên Sûriya Demokratîk HSD dibêje ku yekîneyên Şehîd Harûn ev hêzeke serbazî ya HSDê ye wan li gundewarê Rojhilatê Minbicê êrişî grûpeke çekdarên ser bi Tirkiyê ve kirine. Her wiha got, hêzên wan grûpeke mezin ya çekdaran li gundewarê Minbicê ji nav birine, di encamê de gelek çekdar hatine kuştin û birîndarkirin. HSD dibêje, wan zirîpoşek û du otomobîlên serbazî jî rûxandine. Dîmenên êrîşên çekdarên Artêşa Niştimanî ya ku Tirkiye piştevaniya wan dike bo ser Bendava Tişrînê û gundên başûrê rojhilatê Minbic in. Çekdar li nav gundan kom dibin, amadekariyên xwe dikin û planên êrîşan bo ser hêzên HSDê dadirêjin. Şer û pevçûn di nav gundan de derdikevin. Çavê çekdaran ne tenê li ser gundewarên Minbic û Bendava Tişrînê ye, lê ew gefan li tevahiya herêmên bakurê rojhilatê Sûriyê û bajarên Rojavayê Kurdistanê dixwin. Em nêzîkî Bendava Tişrînê ne. Tenê gundek di navbera me û bendavê de ye. Bi izna Xwedê piştî em bendavê derbas bikin ku bûye cihekî pir stratejîk bo hêzên partiyê û xwe tê de pir asê kirin lê spas ji Xwedê re em îro di pêgehekî pir baş de ne û karê me berdewam e heta ku em bendavê derbas bikin. Bi izna Xwedê eger me bendav derbas kir em ê biçin herêma Cizîrê û rizgar kin. Dê pir bilez bê kirin ber bi Tebqa, Reqa û Hesekê û Qamişlova. Ji bo rêgiriyê li êrîşên grûpên çekdar, hêzên HSDê bi dronan, tank, zirîpoş û cihên kombûn û xwe amadekirina çekdaran bombebaran dikin. Hêzên HSDê tekez dikin ku tevahiya êrîşên grûpên çekdar hatine têkşikandin. Û zerer û ziyanên mezin bi wan hatine gihandin. Ji bo protestokirina êrîşa çekdarên Artêşa Niştimanî û piştevaniya şervanên Kurd, karwanekî din ên sivîlan çûye ser Bendava Tişrînê. Bira her kes dizanibe em Kurd in, em bê îrada me naşkînin. Tevlî topê xwe, teyarê xwe, her tiştê xwe derxist ser me, dî jî em giyan sedê û me xwe giyan sedê. Em hatin ji bo hevalê xwe YPC'ê, ji bo keçikê xwe YPC'ê. Em li pişta wan in û em ti carî pişta wan bernadin. Em wek dayikê şehîda heya deqa dawî em li pişta YPC'ê ne û em pişta wan bernadin, em bernadin, em bernadin. Li gorî Koordînatorê Alîkariyên Mirovî ji bo Sûriyê, êrîşên bo ser Bendava Tişrînê 400,000 sivîl ji ava vexwarinê û elektrîkê bêpar kirine. Ji bo piştevaniya grûpên çekdar, balefirên şer ên Tirkiyê jî tevlî şer bûne. Roja Înê Balafirên Tirkiyê du avahiyên ser Psayloa dapokirina genim a Sirrînê li başûrê bajarê Kobaniyê bombebaran kirin û ew bi temamî rûxandin. Hisên Omer, Rûdaw. Antony Blinken, Wezîrê Derve yê Amerîka ragihand, got girîng e ew alîkariya Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê bikin. Dibêje wê alîkariya wan ji bo HSDê berdewam bike, ji bo ku bikaribe karê xwe berdewam bike pêwîstiya Hêzên Sûriya Demokratîk bi alîkariyê heye. Dibêje HSDê çavdêriya Çekdarên terorîst dike ku hîn mane û metirsiyê çêdikin, mebesta wî DAIŞ e. Blinken her wiha got wan ji nêzîk ve li gel Tirkiyê kar kirine. Dilgiraniyên Tirkiyê jî di derbarê pkk û terorê de di cihê xwe de dibînin. Wezîrê Derve yê Amerîka got ra qonaxa veguhêz li Sûriyê divê bi awayekî be ku bibe sedema çareserkirina wan dilgiraniyên Tirkiyê. Her wiha bi derbasbûna demê re jî HSD tevlî hêzên niştimanî yê Sûriyê bibe, bibe beşek ji artêşa Sûriyê. Ev wezîrê derve yê Amerîka dibêje û dibêje endamên biyanî ku di nava HSDê de ne divê vegerine welatê xwe. Li gorî Blinken şer ne di berjewendiya tu aliyekî de ye, ew naxwazin şer di navbera Tirkiyê û hêzên Sûriya Demokratîk de derkeve. Ez bawer dikim ku rêveberiya pêşerojê wek vê rêveberiyê dê berdewam be di danîna girîngiyeke mezin li ser astengkirina DAIŞ'ê da ku nikaribe serê xwe yê qirêj bilind bike û xwe rêk bixe. Wek Jean Noel got, pêwîstiyeke girîng a vê yekê heye ku em alîkariya Hêzên Sûriya Demokratîk bikin ku bikaribin berdewam bin di wî karê xwe de ku heya niha di berjewendiya hemû aliyan de kirine, ew jî çavdêrîkirina çekdarên terorîst e ku hîn li wir mane. Di demekê de ku em berdewam in di xebata vegerandina çekdar û endamên malbatên wan bo welatên xwe yên bingehîn. Her wiha me ji nêzîk ve bi Tirkiyeya hevbeş û hevpeyman re kar kiriye ku nîgeraniyên pir rewa hene derbarê pkk û terorê de, ji bo ku ev qonaxa veguhêz bi awayekî be ku bibe sedema çareserkirina van nîgeraniyan. Di nav de, da ku bi derbasbûna demê Hêzên Sûriya Demokratîk tevlî hêzên neteweyî yê Sûriyê bibin û endamên biyanî yên van hêzan vegerin welatê xwe û çareserî bo pirsên petrol, sînor û yên din bê dîtin. Lê ev proseyeke ku hinekî dem divê. Di heman demê de ew tiştê ku bi ti awayî di berjewendiya tu tiştekî erênî de nabe li Sûriyê pevçûn e. Me hemû hewl daye ku ev rû nede. Em ê berdewam bin di hewldanê de û ez bawer dikim rêveberiya pêşerojê jî heman tiştî wê bike. Everything positive we see happening in Syria would be a conflict and we've worked very hard to make sure that that doesn't happen. We'll continue.